Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 121. Ev ayet behsa Cemaetek ji wan filaha hatibûn ji Hebeşîstanê û misliman bûn, îman û baweriyê bi Pêxember aleyhîsselatu wesselam û bi Quranê anîn, ev ayet behsa wan dike. Dibê Ellezîne ateynahumul kîtabe Ew ê ku me kîtab dabû wana. Yetlûnehu yanî ku me Tewrat daye wa, me Încîl daye wa. Yetlûnehu heqqe tîlawetihî. Wê kîtaba ku me daye wana heqqê wê dixwînin. Yanî wê dixwînin weke ku me ji wan re şiyandî. Yanî bê me di Tewratê de çi gotiye û me di Încîlê de bê me çi gotiye heqqê wê di dinê de wilo dixwînin. Bê çilo nazil bûye wilo dixwînin. Ê malûmat ew Încîl tê de behsa Muhammed aleyhissalatu vesselam dike. Mizgîniyê dide. Dibê pey min re pêxemberekî werê navê wî Ehmed e. Ha ulaîke ew ê ku kîtabê bi heqê wê di dinê de û dixwînin. Yanî bê çilo hatî wilo dixwînin. Ha ulaîke vanê wilo yu'mînûne bî ewana îmanê bi vê Quranê û bi Muhammed tênin. Îmanê bi wê kîtaba xwe tênin. Yanî ku îmana filaha bi wê Încîlê hebê bi rastî. Tu bê îmana min bi wê Încîlê heye. Ê ew Încîl ji te re dibêje dibê îmanê bi Muhammed bêne. Ê na we dibê got îmanê bi Muhammed bênê. Ew Tewrat ey Yehûdî tu bê îmana min bi wê Tewratê heye. Ê ew Tewrat Bê got pê bilîzê orjînala wê de Allah Teala dibêje îmanê bi Muhammed bêne. Ê heke bira îmana te bo heye de naxwe were îmanê bi Muhammed bêne. Îmanê bi Quranê bêne. Çima tu naxwe îmanê pê nayînî? Ha ulaike vanê wilo yu'mînûne bîhî îmanê pê tênin we men yekfuru bîhî kesê ku bi wê kîtaba xwe kafir bibe yanî weke ku me şiyandî wilo nexwênê wê xirakê, wê biguherênê, wan wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhisselatu vesselam tê de rakê, bavêjê, biguherênê, ha feulaike humul xasirun, ha ewana êd xisarê de ne. Lewra vegera wa bala girê cehenemê ê ebedî vê ye. Ê niha ev Yehûdî û Filah, Yehûdî û Filahê niha Vê Tewrat û Încîlê îmanê pê tênin? Na, îmanê pê nayênin. Vira dikin. Ana li pey Tewrat û Încîlê ne. Xira kirine, pê nivîstine. Heger bi rastî jî îman û baweriya wan bi Încîlê û Tewratê hebana, divê ku na xwe îman bi Muhammed pêxember aleyhîsselatu wesselam anîbana. Ya benî Îsraîl ezkurû nî'metî elletî en'emtu aleykum. Hey zarwê Îsraîl, zarwê Yaqûb, Îsraîlî zarwê Yaqûb pêxember in. Uzkurû nî'metî elletî en'emtu aleykum. Wan nî'metê min ê ku min li we kirî wa bên bîra xwe. Wan nî'meta bên bîra xwe. Wa ennî fezzeltukum alel alemîn Min we ser alemê re girtibû. Yanî ê wî wextî. Yanî min we ser însanê wî wextî re girtibû. Û dîsa ey zarwê Îsraîl wetteqû yewmen Xwe biparêzin, bitirsin ji rojeke wilo. Got la teczî nefsun an nefsin şey'en Got di wê rojê de ti şexsek nikarê menfîetê li şexsekî bike. Kes nikarê feydekê li kesî bike. A ji wê rojê bitirsin. Û wela yuqbelu minha edlun û ji wî şexsî fidayî berdêlîtî nayê qebûlkirin û wela tenfeuha şefaetun û şefaet jî feyde nadî da û wela hum yunsarun û alîkariya wan jî nayê kirin yanî men'a wan ji ezabê Allah Teala nayê kirin. Ha gelî Yehûdî filaha ji wê rojê bitirsin. Xwe ji wê rojê biparêzin. Xwe ji ezabê wê rojê xwe biparêzin. Êdî bi çi wê çêbê? Îmanê bi Muhammed pêxemberê min î dawî Muhammed aleyhîsselatu wesselam îmanê pê bênin. Kîtaba ku min pê re şiyandiye vê Quranê îmanê pê bênin. Naxwe rojeke wilo ya ti kes nikarê bi ti tiştî feyde li yekî bike û edl yanî fidayî jî jê nayê qebûlkirin ku ez ê malê xwe fidye bidim zarwê xwe û hinek ez ê bikime fidayî. Kes nika ew jî nayê qebûlkirin û kes jî nikarê şefaetê feydekê lê bike û alîkariya wa jî nayê kirin. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve îzîbtela Îbrahîme Rabbuhu bi kelîmatin. Wexta ku Rabbê Îbrahîm Îbrahîm ceriband, îmtîhane kir bi hinek emr û fermana, bi hinek kelîme. Yanî bi hinek emr û fermana. Hinek emr û ferman li Îbrahîm kirin, kayî dibê ew emr û ferman çi ne? Êdî di hedîsa de û di tefsîra de dibê ku berfirehî molê mêzenê. Wexta ku Îbrahîm îmtîhane kir, Rebbê wî wî îmtîhane kir bi hinek kelîma, bi hinek emr û fermana, feetemmehunne, Îbrahîm jî Ew emr û ferman anîne cih, wan eda kir, wa pêk anî, muxalefeta gotina Rebbê xwe nekir, Rebbê wî wî bi vanaka îmtîhane kir, ceriband û wî jî ew wezîfe anî cih. Qala, êdî Allah Teala jê re got, Înnî caîluke lînnasî îmamen, Ez ê te ji însanan re kime pêşkêş. Di dîn de, di dîn de, di qanûnê de, di îslamê de zê tekme pêşkêş. Qala, Îbrahîm got, We min zurriyetî, got di nav zurriyeta min û ewladê min û zarwê min de jî îmam û seroka pêşkêş çêke ji milet re. Qala, Allah Teala got, La yenalu ehdî el-zalimîn. Ehda min nagihê zalima. Yanî qenciya min nagihê însanê kafir. Naxwe yê ku ne zalim bê, wê ehd û peymana min yanî qenciya min wê gihê wan e. Belê. Naxwe însanê ku zalim bê, zalim kî ne? Zalim yanî ku kîtaba Allah Teala qebûl nekin, pêxemberê Allah Teala qebûl nekê, dînê Allah Teala qebûl nekê, ha zalim ev e. Zalimê mezin ev e. Û vê jî bi bîr bêne ya Muhammed. Ve iz cealnel beyte dema ku me beyt yanî Kabe me gerand mesabeten linnasî me kire cihê vegerê. Yanî ji her aliyê dinyayê ve hawîrdor ve têne cem Kabê, têne tewafa Kabê dikin û we emnen û me Kabe ji wan re kire cihê ewleyî û emniyetê. Yanî însanê ku hate wê dirê zulm û tadayî lê nayê kirin. Êrîş li ser nedihatine kirin. Yanî li van qebîlê ereba ê derdora Mekkehê zehf êrîş Roma û hingî wan qral û padîşahê ê zemanê Romayê ê Sasan vana êrîş zehf dibirine ser wa qebîlê ereba ê derdorê lê êrîş ser Mekkehê nedikirin. Avê jî bi bîr bêne ya Muhammed. Wettexîzû gelî mirova gelî însana ji xwe re bigirin mîn meqamî Îbrahîm ji meqamê Îbrahîm musalla cihê li mêjê ji xwe re di meqamê Îbrahîm de ew hicirka Îbrahîm ku li cem Kabe ya li wê derê cihê li mêjê ji xwe re bigirin yanî li wê derê ji xwe re li mêj bikin me wilo Gel însana me emrê we kiriye. Wa ahidna îla Îbrahîme we Îsmaîla û me ahd û peyman me li Îbrahîm û Îsmaîl girt yanî me emrê wa kir en tehîra beytiya li taîfîn got mala min pak û paqij bidêrin ji wan pût û sanema wa pak û paqij bikin, ji kesê ku tewafê dikin û wel akifîn ê ku tên tewafa mala min yanî tewafa Kabê dikin, mala min ji wan re pak û paqij bikin, bila sanem û pût bila tê de nebin, bîr û baweriyê xeyrî îslamî bila tê de nebin û wel akifîn û yê ku li wê dirê ehlê wir e, nîştecihê wê dirê ye, ê ku li wir disekinin, we ruke'u sucûd û yê ku rukû'ê dikin û sucûdê dikin ji wana re tahir bike, ji wana re tahir bikin. Yanî ê li mêşker. Û vê jî bi bîr bêne. We iz qale Îbrahîmu Rabbî ic'al haza beleden amînen. Îbrahîm got, Ey Rebbê min, vî bajarî yanî vî cihî bike cihekî bi emniyet, bi ewleyî û bawerî. Îdî Allah Teala jî duaya wî qebûl kir. Ew der devereke bi emniyet e. Werzuq ehlehu mine's-semeratî û ehlê vî cihî Rizq bide wan ji her texlîtê fêkiya. Men amene minhum billahi wel yewmil axirî, ji wana yê ku îman anîbê bi Allah Teala û bi roja qiyametê. Yanî yê ku îmana wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebê, ya Rebî tu ji her texlîtê fêkiya tu rizq bide wan. Got ê ku îman anîbê, ya Rebî bide wan. Îdî Allah Teala qala got, Wa men kefera û ê ku kafir jî bê, fe umetti'uhu qelîlen, ez ê hindikî di dinyayê de meta, xweşiyê, bidime wî jî. Lê summa peyra yanî Hezretî Îbrahîm got ya Rebî ê ku îman anîbê rizq bide wana. Îro di mesela wextê got ya Rebî zuriyeta min jî bike îmam, got ehda min got nagihê zalima. Îdî gava Allah Teala wilo jê re got îdî di mesela rizq de jî Îbrahîm negot rizq bide hemû kesî got ê ku îman anîbê rizq bide wana. Îdî Allah Teala got ê ku kafir jî bê îmanê bi min û roja qiyametê neanî jî bê kîtab û pêxemberê min qebûl neke jî evanê kafir jî ez ê meta xweşî û rehetiya dinyayê ez ê bidime wa hindikî lê summa peyra eztarruhu îla ezabin nar ez ê wî li axiretê de bavêjime ezabê agirê cehennemê û xilasî jê re nîna we bi'sel mesîr ew der vegereke pîs e ew der vegereke pîs e ji we re. Belê gelî temaşevana em ê li vê dirêjî weşana xwe ya zindî bi dawî bikin bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her jî Allahî re bin ku Rabbê alemîn.